Le conseiller administratif de la ville de Genève. Di nav heval û dostên xwe yên hunermend û siyasetvanên mêhvan li pêşangeha wî ya li Gorapana Neteweyan li berdem Baregayê Neteweyên Êgirtî li Cinêv, wî bi kurdekî aştîxwaz û fotograferekî jêhatî didin naskirin. Demîr Sûnmêz bi dirêjahiya pênc salan hemû xwepêşandan û komvebûnên li pêşiya Neteweyên Êkgirtî hatîne kirin şopandîne û niha li heman cihî dihêne pêşandan. Rojbaş Kürdistan, Bu fotoğraf sergisi birleşiyor. Ev pêşangeha wêneyan yekem pêşangeh e ku li meydana Netewên Yekbûyî tê sazkirin. Mijara pêşangehê bêtir mafê mirovan e. Armanc jî ew e ku li meydana saziya navdewletî ya Netewên Yekbûyî peyamekê bidin hemû gelên cîhanê. Herwiha îro têkoşîna Kurdan heye. Kurd dixwazin bibin dewlet, dixwazin azad bibin. Ez vê pêşangehê diyarî jinên Kurd dikim ku ji bo gelê xwe têdikoşin. Nûnerên Kantona Cinêv û Seroka Şaredariyê pêşangeh vekirin û pêşveçûnên daxwazkerên bidawîhatina rûdanên şer û nexweşiyên cîhanê bi lênza fotograferê Kurd ê Bakurî bo Cinêv bi giring dizanin. He is following the political Ew bi awayekî giştî siyaseta navneteweyî dimeşîne, her wiha siyaseta navxweyî jî. Demîr li vir bû. Em dikarin li dû dîroka cîhanê bigerin. Bi rastî gelekî sûdmend bû. Fotograferekî başûrî ev pêşangehe baş wesif kir, ji ber ku wêneyên sertaserî Kurdistanê di nav de hene. Ştêkî zor başî dizanim û yanî henê wêneyî xwepêşandanî kurdî jî tiyayê be taybetî bo bo Şengal û her wekû bas jî kir xwey wûteyekî Remezan Ozturkî xwendewe ew kesey ke fotograferî kîmyabaranî Helebce bo kurd bo. Ew bi xwe ji Bakur e û Zaza ye. Lê Şingal, Kobanî, Mihabad û Amed li gel dozên netewe û xelkên din yên cîhanê Ji bo 193 dewletên di UN'ê de xelk û mêhvanên Cinêv nimayiş dike. Her çende berdewam li vê derê xwepêşandan, mîtîng û komvebûn hene. Lê belê fotograferê Kurd ji sertaserî Kurdistanê Kurd ji bîr nekirîne li evê pêşangehê pêşanê xelkî bidetin. Lê welatên serdest yên di baregayên Neteweyên Yekgirtî de gelek cara Kurd û neteweyên dî yên dinyayê yên jêrdest ji bîr kirîne. Zinar Şîno, Rûdaw.